Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve etemmut teslim. Ala hayri halqillahi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va mijara me hanê inşallah wê li ser heqê dê û bava û qedr û qîmeta wan li cem Xwedê be. Rabbê Izzetê qîmetekî pir pir mezin daye dê û bava û îtaeta wan kiriye sebebê cenneta xwe û bêxatirî û heqareta wan jî wel eyazûbîllah xistiye sebebê cehennema xwe. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa xwe de wiha dibe Îjtenîbû seb'el mûbîqat Hevza xwe ji wan her heft gunahê herî mezin bikin, ewan gunahê ku miheqeq xweyê xwe dixine agir eger ku jê tewbe neyê kirin. Û yek ji wana jî gotiye uqûqul walîdeyn heqareta dê û bava. Heqê dê û bava li ser ewladê wan wisa mezin e kî dînê Îslamê hukmê wê ev e, eger ku yek ji wana yekî ji ewladê xwe bikuje jî qesten ji bo wana nayê qisaskirinê. Çima? Çunkî dibêjin sebebê wicûda me ew in û em jî ne mumkin e bibin sebebê edema wan. Yanî ji rûyê me de bên kuştinê. Ev qesa heqê wan mezin e. Û gelek însan ji bo sedema xizmeta dê û bavê xwe xwe gihandine mertebeyê pir pir alî. Mînanî Uweysê Qeranî, Weys el-Qeranî yanî. Mislimanekî feqîr bû, nexwendî bû, di xizmeta diya xwe pîr de bû, ji bo xizmeta diya xwe Xwedê Teala meqamê wisa alî kiribû kî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem ji yekê mînanê Hezretî Umer re dibe dibe ya Umer dibe te li kê derê Uweys dît teşebbes bi ezyalihi fe innehu la turaddu lehu da'we xwe bi pêşê wê ve bizeliqîne bira ji te re dua bike lewra duayê wê ji dergahê Xweda tu wextê nazbirin. Eva meqamê hanê alî sadece ji bona îmana xwe û xizmeta dayika xwe elde kiribû. Û Resûlê Ekrem jî di gelek hedîsa de li ser qedr û qîmeta dê û bava disekine û dibê cennet Balî bi riza wana ye. Ya dê dibêje, El cennetu tehte eqdamil ummehat, lakin di riwayetê dinina de bav jî teve. Cennet di binê nikê dayika de ye. Û Rebbê Izzetê jî musaada heqareta dê û bava ji bo tu sebebî nedaye. Tiştên neşer'î ku ji meriva bixwazin, meriv îtaeta wan nake yanî bi xebera wan nake, Lê belê tu bi tu awayî welew şirkê jî ji meriva bixwazin, gereka meriv heqaretê li wana neke. Rebbê Izzetê di sûreyê Îsra ayeta 23 hetanî 24 wiha dibêje, Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Ve qada rabbuke ella te'budû illa iyyâhu ve bilwalideyni ihsâna. Îmma yeblugenne indekel kibere ehaduhuma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin ve la tenherhuma ve qul lehuma qewlen kerîma wexfid lehuma cenâhe'z-zulli mine'r-rahme ve qul rabbirhamhuma kema rabbeyani sagîra. Sadakallahu'l-azîm. Xwedê Teala wiha dibê, dibê, Qerara min ev e ku hûn ji xeynê Xwedê ji îbadetkî îbadetê ji tu mexlûqê başqe re nekin û bi dê û bavê xwe re îhsanê bikin, qenciyê bikin. Ewa jî qerara Xweda ye. Hêja eger ku her du ku ya xwe yek ji wana li cem te kal û pîr bibin. Li cem te dibêje, indeke. Ev ya ji bo çi dibêje li cem te? Ji bona ku bi me bide fehmkirinê ku cê dê û bava cem men in. Cem zarokê wan in. Ne mînanê hinek însanên nihayê ku mezin dibin dê û bavê xwe ji xwe diqetînin, xwedî nakin, li wan nabin xwedî. Cihê wan li cem wer in. Li cem we ku yek ji wana weya xwe di herduk xwe salê wan berjor here pîr kal û pîr bibin ji wana re of bîle nebêjin. Yanê dil dilê xwe ji wan teng nekin û bi wana re hêrs nebin û daîma bi wana re bi xweşî mijûl bibin, gotinê xweş ji wan re bibêjin û baskê rehmetê bixine binê nigê wan, yanê xwe têxine mînanê baska li binê nigê wan û bibêjin wiha dua bikin ji wan re, Ya Rebbî! Çawa bi piçûktî ewana bi Bi zehmet û bi zorî em xwedî kirin, mezin kirin. Di îro de jî ya Rebbî tu rehmê li wan bikî, wana ef û mexfîret bikî. Amîn ya Rebbil Alemîn. Me gotiya Rebbê Izzetê bê xat bê xat heqareta dê û bava ji bo tu tiştî misade nedayî welew telba şirkê ji li meriva bikin. Se'd ibn Ebî Weqqas ew sehabiyê mezin radiyallahu anhu ku misliman bû gencek bû. Dayika wî kafir bû, muşrike bû. Jê re got yan tu ji vî dînê hanê dizvirî yan jî ez ê xwe ji birçîbûna bikujim û xelkê te ji rûyê min de ar û eybê li te çêbike û ji te re bibêjin ya qatîle ummih fetueyyara bî. Ew ji te re bibêjin ey qatilê diya xwe. Rojekî lê sebir dike bala xwe dê ku bi sibê re nexwar. Roja denê dîsa bi sibê dikeve dîsa naxwe feqet hevekî tengasî lê çêdibe zeîf dibe. Roja sisiya gelek perîşan dibe dîsa naxwe. Se'd ibn Ebî Weqqas dibe ya ummah dibe. Wellahî lew kanet lekî mi'etu nefsin fe xeracet wahidetun tilwel uxra ala en eda'a haze'd-dîne ma terektuhu. Wellahî dibe sed canê te jî hebin, sed ruhê te jî hebin û yeko yeko ji bedena te derkevin jî ji bo ku Ez ji dev ji vî dînê hanê berdim, wellahî esla ez terka vî dînê xwe nakim. Û tu dizanî. Dixwe jî tu dizanî, naxwe jî tu dizanî. Û tere ji Resûlê Ekrem eleyhîsselatu wesselam re dibêje mesela diya xwe. Û hemen li pey wî va ayeta hanê nazil dibe, Sûreyê Enk, Sûreyê Luqman ayeta 15. Û eynî mînanî wî hevek ji wî kintir di sûreyê Enkebût de jî Allahu alem ew jî se ayeta 80 be. Nazil dibe. Wiha dibe, Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Ve în cahedake ala en tuşrike bî ma leyse leke bihî ilm fela tuti'huma ve sahibhuma fî'd-dunya ma'rûfa. Eger dê û bavê te zorê bidin ser te ji bo ku tu ji min re şirîga çêkî, Mînanê diya Se'd ibn Ebî Weqqas. Zaten ev de ayeta hanê ji bo wî nazil bûye. Eger ku zorê bidin te ji bo şirkê sakin ha bi xebera wan neke, lê belê hetanî ku ew sax bin hevaltiya wan xweş derbas ke. Xizmeta wan bike û qelbê wan neşkêne. Rebbê Izzetê misade nade Se'd ibn Ebî Weqqas û temamê mislimanê din na ku qelbê diya xwe welew dawa şirkê ji li me bikin ku em dilê wana bişkênin. Heta eva jî hetanî ku di dinyayê de sax bin. Û piştî dinyayê zaten giştik ji hevdû diqetin û kî ayet dibêje, Fe îza nufixe fis-sur fela ensabe beynehum wela yetesaelûn. We çawa ku qiyamet radibe êdî ne seb û eqrebatî û dostî û muhembet di orta keskî de namîne kesek li keskî nabe xwedî, xisûsen di orta misliman û kafirê de. Hetanî wê çaxê emrê wî dike ku hevaltiya wê diya xwe ya ku kafir e bi xweşî derbas bike. Ji çer ku min got ji bo şirkê jî bîle misada Heqareta dê û bavê nade Rebbê Izzetê. Û taeta dê û bava çer ku min serî de got, taeta dê û bava çawa ku dibe sebebê qezenca cenetê, her wiha. Dil şikandina wana û heqareta li wana jî wê bibe sebebê cehennemê. Xwedê Teala temamê Mislimanan muweffeq bike ji bo xizmeta dê û bavê xwe. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.